temaşevanên Radyo Bûyer FM roj baş siba we bi xêr û xweşî be. Hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin her wisa li me temaşe dikin diryar û pela me re Bûyer Erebî beşê hevdîtinî ji gulava sibehê weke her car bo re parve dikin. Beşê agirkuja Qamişloyê dest bi hemleyeke belavkirina broşorên hişyariyê kiriye. Ev hemle jî berdewam beşê agirkuja Qamişloyê pêk tîne ku derbarê parastina ji agir û şewatan broşor belav kirine. Zêdetir agahî li gel birêz Hisên Mihemed Rêveberiya beşê agirkuja Qamişloyê dê diriya telefone re mêvanê me be. Siba te bi xêr. Xêr û silamet ser çavan. Destpêkê em behsa vê hemleya we ya dawî bikin ya belavkirina proşoran kengî hate destpêkirin û çend proşor we belav kirin? Rastî em teyîd vê va her du mehê dawî de li du gazî sê gaziya agir çêbû. Agir çêbû ewna jî ji bo lo me jî me xwe eyar kir me got me wek hemlakê li gaziya derkevin û piştî gaziya jî rastî em derketin ser hinek nuqatna trafîkê hebûn em war sekinîn ew broşorat ewna jî me da xwediyê taksiya xwediyê xwediyê va erebê hema çi erebe bê me da wana hem weke hemlê bû jî. Û hem rastî me gazî kiribûne hedef, ji ber du gazî sê gazî beriya mehekê du meha li Qamişlo çêbû, me dixwest ji bo lo hem wek hemleka tew'iyê û hem hedefê me jê bû em va reqemê xwe û va broşora xetwê ewil çi bikin ku agir çêbibê me tê de hemid wa broşora me deynabû me bela kir ji wan re. Çend broşor bi giştî hatin belavkirin? Ez karim bêjim heta di dor 250 me bela kir. We serdana benzînxaneyan yan gaziyan kir û li hemwelatiyan jî we belav kir. Rast a me li her du ciha bela kir. Hedefê me jê bû gelek jê em em herin cihê gaziya cihê wek bê cihê ku gelekî xeter lê dibe ev cihê mazotê û benzînê wana ye. Ji bo lo me hedef ew dergirt. Ji ber em wek bê dewamê çile de me gelek cihê meselen me xwe eyar dikir em diçûne mekatib medarisa wana me da ji em bêjin weke bê sefeyekê heta ê şeşa. Belê. Piştî ev havîn hat dereceta heratê gelkî bilind bû. Ji bo lo min xwest em bidine me da komîna wana vê taliyê me dît Agir li gaziya çêbû me dixwest em wilo hemlê bidin wana jî û hem weke tew'iyê ew jî zanibin xetwê ewil çi bikin fî hal Xwedê neke tiştek bû û ya di duwa hem çilo parastina xwe û ya ku agir negirê wa xizanê di bin erdê de ji ber ew na ku girte wir rastî ê karîsek çêbe ê mezin bibe agir seyterê jî derdikeve. Ji bo me dixwest em va xwe ewir va broşora de em bidine wana û hem gelek jê reqemê me nizanîbûn. Me dixwest hedefê ewil ew bû ku va reqemê me zanibin xwedênekê tiştek bê mubaşer ji Focî Etfa ya Qamişlo lêxin ji bo zû bi zû bigihê wê dirê û karibê bitefênê agir. Bêhtirî xwe bûyerên şewatê yên ku li benzînxaneyan çêdibin yan rû didin, taybet jî dema dawî de qurbanî jî di encama wê çêbûn. Çi sedemên van agirên ku li benzînxaneyan çêdibin? Rastî sebebê na gelek hene. Bes em karin bêjin sebebê gelek jê nezanbûna ku dadkevine hundir wê xizanê ku paqij kin ji ber tiştin hene lîbas hene em bi ê safety ê selama ê ku ev insan li xwe dikê şirket weke bêya alemî çêkiriye ji bo wilo. Ev sebebek jê ye. Ya di dua sebeb ihmala xwediyê gaziya ez karim bêjim xwediyê wasa rîcaya yan ew amlê ku li wê dirê şixulê meselen çixare distî de bê ya di dua dadkevê hundirwê xizanê ku paqij bikê kemamê nadeynê cizma sêftî li xwe nakê ew meselen lepik Li xwe nake. Yanî ew jî sebeb kehrebe çêdibe. Kehrebe meselen bûyîne şalê ku mazotê hem vala dike û hem ku ji hundirwê xizanê derdixê dixê hundirê sarîcê de. Yanî sebeb ev nane jî. Sebebê din jî rastî yanî me gelek cewla ku em derketin me proşor bela kirin. Bi rastî gelek gaziya me weke bê çend nuqte dîtin. Hem di aliyê mesela bi bîa de dar neçandibûn ya di dua şiştina hundiroyê gaziyê tune bû. Mesela bêjin mexselak, mexsele dirûrî gereke her gazîk mexselek dirûrî lê hebê ke bê cihekî ku lê av hebê. Yanî ne bîreke avê hebû mesela ne mexseleke avê hebû. Me behsa sedemên çêbûna van agiran dikir, taybet ji benzînxaneyan. Ew broşurên we belav kir gelo we şîret ji bo xwediyê benzînxaneyan tê de nivîsandibûn ji bo parastina ji çêbûna agiran û gavên ku karin bikin di destpêka çêbûna agir de? Rast e me di hundirûyê wa broşuran me xitwatin deynabûn. Yanî wek bê xitwa ewil got Meselen sebebê na mas kehreba ji kehrebê bê meselen çi bikin hemû me tê de wek bê mesecilan got teqrîben em karin bêjin ji sê pelka tê nivîsandin hem bi kurdî jî û bi erebî jî. Belê. Naveroka wan yan bêhtirî xwe şîret tê de nivîsandin û hejmara yan hejmarên we ne. Niza deng nexweş hatin. Min pirsî bêhtirî xwe li ser van broşoran we hejmarên xwe danîne û şîretin ji bo parastina şewatan. Rast e me numarê xwe li deynan têne. Ji bo ku tiştek bibe zû bi zû ji me lê bixin. Teman wek bê her kêmeyî xilewîne telîfonê distane. Ji bo ku her kes karibê zû bi zû xwe bigihênê me. Û ya di dua ew şîretê ku me tê deynan. Em wan nas bikin we çi nivîsandine gerek çi bikin? Rastî me xetwa ewil me dêne wexta fî hal ku kehrebe çê bibê mubaşir herê cihê cihê ku kehrebê tê ew haws bê wala qata bê cî daxê yanî kehrebê ji ser wê mebnayê ser wê gaziyê meselen ser malê bê. Ew ser erebê bê cî de kehrebê ser qurt bike. Yanî meselen wek em bêjin ku seyare bê karê cî de serkeyê wa ser betariya kehrebê rajê her du xeta qut bike. Hundirwê gaziya bê karibê mubaşir zû bi zû xwe bigihêne qata kehrebê ser qut bike. Ew hundirwê mala bê meselen. Yanî ev xetwê wilo me deynane. Belê. Esbabin hene ê agir jî me tê deynanin û agir ji çi çê dibe. Ew na ji weke bê em bêjin meselen ji cihazeyê kehreba çê dibin ew qewata êtomatîk hene zû bi zû kehrebê nadê ew jî kehrebê çê dike. Tewsîlatê kehreba ê meselen ew tewsîlatê qetiyayî bi hevdû kirine meselen ew na jî kehrebê çê dikin. Yanî ev wek bê Heme tiştê me tê deynayî heme tiştê wek bê waqeyê ku di hundirwê bajarê me de çêdibe gor wêna jî deynaye yanî em zanin bê rewşa me weke bê li Qamişlo bê wele li gundê Hewldorî bê em zanin bê rewş çi ye gor wêne me eyar kirin me kir wek proşora me bela kirin. Baş e, hemla we çend rojan berdewam kir û li çend gaziyan yan benzînxaneyan geriyan? Rastî em ez karim bibêjim ji mar belkî giha dor 11 12 gaziya piştî wê ne me berê xwe da nuqatin hebûn wek bêcîn hebûn ê trafîkê sereka me li wêna jî em sekinîn me bela kir da xwediyê seyra wana û gelek li sînaa li dikana wana jî me bela kir. Yanî di roja em hemlê rabûn. Yanî di mehê de em karin bêjin em di roja sê roja em diçin em derdikevin vê cewlê. Taban ewna jî em gor ihsaî agirê ku ku mer derbas dibe ku em derdikevin em diçin tefênin. Yanî sedemê çi ne, esbabê çi ne em gor wê em jî xwe eyar dikin û em va broşora deynin em çê dikin em diwezayînin. Hinek jî hene meselen sedemê ji papora bê. Yan ji qelînê gazê ê menzilî ê mala bê. Yan meselen bêjin wek gaziya wek çile meselen gelek jê li medarisa çêdibû em diçûne medarisa hem me wek perwerdeyê jî dawa û hem me proşor jî diwezeandin û hem me me reqemê xwe jî dan wa ê îtfayê. Hemleyên yên bê wê derbarê çi de bin gelo? We haziriya çi kiriye? Rastî. Ji 12 mehê wek bê em neh kara xwe dikin, em meyzên bê ka agir gelek esbabê çi ne, li kîja mintîqê li ku dirê ne, em gor wê em bi xwe yani meselen em bêjin ev meha çûyî meselen gaziya çêbû ji bo lo me gazî kirin hedef. Bernamecekî wilo li cem me heye. Ana ji niha 12 vê meha em ketinê de em ê binerin bê agir gerek li kîja mintîqê ya em karin mînak bêjin meselen em bêjin li Enteriyê yan li Kornîşa gor wêna sedemeyê çi ne em ê gor wêna proşorê xwe eyar jî bikin û hem em bi komîna re meselen em binesnênin bes halê hazir niha rastî nîqaş ser mehrûqata yan em bêjin weke modîrî li kehreba muessesa kehreba belkî bi hemlakê derkevin hem ji mozifê wir re hem meselen çêkê li wir hazir bibe daliyê komîna wana de jî bê em ê hem kêfxweş bin û hem got hazir bibe heta niha weke bê me ev her du kirine hedef gom her newa dirin. Baş e. Dixwazim pirsa hemletên we yê paqijiyê bikim. We gelek dever paqij kirine. Ev hemle kengî dest pê kiriye û ku derê hatiye paqijkirin û li Qamişlo jî wê hebe wek vê hemlê? Rastî li Qamişlo wek belediyê hemlatê way paqijiyê ji xwe em bêjin nesekinîne, timî derdikevin. Hem weke beşê nedafê ê paqijiyê li hem ser karê xwe ne. Bes li beşine me hebûnê etfayê weke beledî meselen bêjin çelaxa li Til Hemîd li Terbespiyê vana bi hevdûr nesqandin derketin hemlakê Şar'ê Raîsî û wek bê ew hemle derketin rokê du roja berdewam kir. Cihê pê de itfaiyê me li cihê xwe man û ji xwe wek mekteba paqijiya nedafê ew nahê hemlatê xwe dirabin karê xwe dikin belê. Li Qamişlo jî hebin wek vê paqijkirina ku yan hemleya paqijkirinê ya ku çêbû? Rastî li Qamişlo em karin bêjin sarîcê wa hene wek sarîcê miyah istixdam dikin yan ê bîa. Lazim bê ji xwe em bi hev re dinesixên em derdikevin wek arîkariyên bara re bikin. Bi wana re jî û hem derbina sedemê em bêjin ê avê derdikevê hem em bi miyah re jî derdikevin dinesixênin. Gor imkaniyatê weke bê got tiştek nebê agir wana em wek bê erebekê di erebe em bi wan re dinesixênin derdikevin belê. Bes tiştê hazir niha em derneketine rastî. Jinga wek bê em ji mûsim hatin erebene me gelek jê dawa siyanê dikin. Xistina siyanê wan û wekî dî ji xwe ji bo agir 24 saeta wek focê etfaê bi beşê xwe girêdayî ve jî timî hazir e 24 saeta li ku dibê telîfonî me divekin xwe negihênin beşê me ji me lê dixin em xwe digihênin wa zû bi zû derdikevin diçine cihê agir. Belê. Gelekî spas li dawiyê ji bo we birêz Husên Mihemed Rêveberiya Beşê Agirkuja Qamişlo li dawiyê dixwazin tiştekî diyar bikin zêde bibêjin? Rastî ez spasiya we gelekî dikim. Ya di dua em nabin mudret li kesî bibê. Lê xwedênekê agir çêbû. Agir hê biçûk meselen gelek jî hene ji distê we seytera we derdikevê neh telîfonî me dikin. Telîfonî me dikin jî em bi hêvî ne zû bi zû telîfonî me bikin. Enwan cihê agir golê bûyî xweşik rast û rast bidin me ji bo ku em jî zû bi zû em bigihin wê derê. Ya di dua çiqa va numarê me yî reqemê me yî îtfaiyê bikin çêtir ku ji min re meselen yan şifêrkî lê bixin ê baştir bê yanî. Yanî ev reqemê me bela kirî 24 saeta wek bê di xidmetê de ne li cihê xwe ne şev û ro. Yanî zû bi zû ji war lê bixin ê çêtir ku ji min lê bixin. Ji bo ku zû bigihine wê dirê. Wan bi hêvî ne yanî xwediyê va gaziya bê wala cihê mistewdeha bê em zanîn dinya germ e. Çiqa qelînê Bodrayê ew tefaya li cem wa hebê ê gelekî baş bê. Belê. Wekî dî bi silametê ji her kesê re dixwazin. Gelekî spas. Bimîne di nav xêr û xweşiyê de guhdar û bînerên Radyo BRF. Piştî vê navbera kurt de Xeleka gulava sibehê bi beşên xwe li gel we berdewam e.